هردو آلیین سیاسی ین سرکه ین کردین سوریایê hev tawan dikin bi derxistina diyaloga navxweyî ya Kurdan. Endamê Ofîsa Yasayî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê Rıdwan Sîdo dibêje got kiryarên PYD û lawazbûna helwesta Amerîkayê derbarê vê diyalogê de sedemên sereke ne got dihêle ev diyalog bi ser nekeve. Gelek sedem hene sedemek انه PYD desthilatê فقالك كريار قرن تشجالي قرتنا روجنامافانا علي قرو اندامي انجومني جدرفي دادقها وياسا وعقد اجتماعي اوان داني بي وان بيشكشي دادقها بك افانا قرتن وقت بيجي كزختك بو لانجومني افانا قالك سدم تشيبون اف ديالوج راوستيا Laliyedin partiyên Yekîtiya Niştimaniya Kurd li Sûriyê PNK got partiya PYD partiya wênî sereke ye. Diyar dikin got biryarên NKSê ne di destê NKSê de ne. Ji ber wê jî ji berpirsiyartiya xwe wek got PNK dibêje NKSê direve. Seroka Şpêla Pêşerojê ya Kurdistanî Narîn Metînî got ew bi xwe di nava PNK de ye. Dibêje divê Amerîkayê fişarê bike da ku Kurdên Sûriyê li hev bikin. وهين هفدو قبول نكرنا هين آمادنا هين خونا بينن بربرس وبوي أركي خوي دا أستاك بلند هين رانا بونو براستيش برفيكي يعني دفاب أمو كورد وك بيانكي وك أنكسي أما دبن جبو يكريزيا كردي لگوری چاودێران ئالوزیا di navbera Kurdên Sûriyê de bi helwestê her du hêzên serekeyê Kurdî de girêdayî ye. Dibêjin got PKK û PDK astengiyan li pêş vê diyalogê derdixînin. Çavdêr Dilovan Çeto bawer dike got eger ev hêz li hev bikin di hêzên Kurdên Sûriyê jî li hev bikin. Di baweriya min de yek ji sedemên nepêşketina diyaloga Kurdî li Rojavayê Kurdistanê destêwerdana hêzên Kurdistanî di vî beşê Kurdistanê de heta ku ev destêwerdan di vê beşî de hebe hêzên siyasî li vê derê lev nakin. Li gorî jêderên ji nava her du aliyên Kurdên Sûriyayê nûnerê Wîzareta Derve ya Amerîkayê Matthew Perel di destpêka meha Nîsanê de bi her du aliyan re civiya. Li gorî heman jêderan Birêz Perel tekez kir got ew ê dawî li vê kêşeyê bîne û vê rêkeftinê biserxîne. Zana Umer dingê Amerîka Qamişlo.